Ji bo gotûbêjeke bêhtir ji dawîn pêşveçûnin Rojhilatê Çemê Feratê êrîşa Tirkî rêkeftin hatine kirin. Belavbûna rejîma Esed. Ez ê berê xwe bidime Birêz Feysel Nehso endamê Komîte Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Feysel dem baş. Herêmên Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Çemê Feratê beşê wê Bûne qadek ji bo jimareyeke mezin ji hêzên navdewletî, Amerîkî, Rûsî, Tirkî, Rejîma Esed, çekdarên ser bi Tirkiye ve, QSD, YPG, eger heye Îranî jî tê de hebe ku nehatiye ragihandin. Ev çi şirove jê re tê kirin hebûna veqa hêza li navçeyê, ew jî bêhtir ewa jî rûbirûyê hev nabin û warê kevtin hatine kirin. Rûbirûbûn jî namênê. Ev dabeşbûn navbera van hêzan de ku hemû jî li navçeyeke ne mezin kom bûne û şer û pevçûn navbera we de çênabê, çi şirove jê re tê kirin? Alo. Belê mamoste Fêsal. Kerem. Dem baş. Çawa re baş im? Berêzî. Eger te pirsa min bê kerem ke. Bê bira te gotina xwe dubare kiriba gelek baş e. Ji kirim gelek. Ez ê gotina xwe dubare bikim. Pirsa min. Herêmên Rojavayê Kurdistanê di dema niha de bûne qadeyek ji bo hêzên cor bi cor yên navdewletî, herêmî, navxweyî, Amerîka, Rûsya, Tirkiye, çekdarên bi ser ve rejêma Esed, QSD, YPK, eger heye Îranî jî bê. Ev hemû jî di navçeyekê de peyda dibin ku şer û pevçûn ji navbera we de çênabê. Rûsî û Amerîkî li yek navçeyê dewriyan bi rê ve dibin her yek û bi cida. Ji aliyekî din ve Amerîkî bi tenê, aliyekî dî Rûsî û Turkî qeseda navçeya rizgar dike radestî rijêma Esed dike piştî wê. Rijêma Esed çekdarên xwe belav dike û vedikişênê. Ev hemû tevlîhevî di heman demê de rûbirûyê hev jî nabin. Çi şirove jê re tê kirin? Belê spas ji bo te û ji bo kanala we. Gelek spas. Bi rastî îro çi welatekî ku çekdarî gelek tê de çêdibin, mirov bi rastî jî bi tirsekî pê dihsê ji ber berî demekî nêzîk mirov zanibû bi çek dem rawestayî bû bes îro dîsa piştî Amerîka bi taybet jî Trump got ez ê leşkerê xwe bikişênim piştî ew peymana di navbera min û Tirka de çêbû. Li hev nekirin, kişandin wekî dîn ev tiştin hemû hatine ketine de îro Rûs tê de ne û Tirkiye tê de û Îranî tê de ne û Amerîkî dîsa vegeriyan lê ev tiştê hanê ku çêdibê mirov ji tirsekî mezin ditirsê ku ev dewletin li hev nekin piştre bûn wek meydanekî leşkerî di navbera hemû keda û yek ku qelemê wê jî deynê Zehtir wê miletê me bin Kurd bin heke Ereb bin heke Siryan bin ev çi kesê ku ser axa xwe ser jiyana xwe di hundirê Sûriyê de derbas dike yanî. Lê mexa îro dîsa tiştekî baş tê kirin yanî bi baweriya min de ew komîta destûrê lê dirûnê bihata wek amadekirin û bihata kirin belkî tiştên cê Ew tirs yê biçwane zehftir. Îro yê ku zehftir xeterekî mezin ava dike ew Tirk in. Yanî Tirk jî ew dixwazin ew sînorê hanî ew tiştê ku ew peymana di navbera Amerîkaya de çêbûbê ji aliyekî ve dixwazê guhertineke demografî di hundirê Rojhilatê Firatê de ava bike. Ya erebê ku îro ereb bin heke tirkman bin heke yê Baş e mamoste birêz Fêsal pirsî di vir de te got komîteya destûrî bikaribe çareseriyeke bibînê. Komîteya destûrî jî bi serperiştiya van welatên ku hêzên we çekdarên wan û hêzên wan di Sûriyê de hene tên nivîsandin û ew serperiştiya ango welatê gerentor in ji rewşê re Amerîka ye, Rûsye ye, Îran e, Tirkiye ye. Wê rê bidin ku destûr bikaribe rewşê çareser bike yan jî wê bêhtir destûr rola wî nehêlin û ew bi xwe li ser erdê deselatdar be. Belê destûr bi baweriya min de ew dewletê ku li Sûrçî dirûniştin zêdeyî du car û sê car û çar car rûniştin, di dema tarî jî rûniştin. Amadekirina destûrê ew dibê ji miletê Sûrî hemû wê pêşerojê ku bên wê hemû baş be. Yanî ji ber ekîd wê destê Îranê jî tê de heye, destê Tirkiyê jî wê tê de hebe û heta razîbûna rejîma Sûrî jî wê tê de heye. Ev 150 kesê ku li hev dirûnin û pişteya komîteya jê biçûktir dirûnin, wextê ku bibînin tiştê hate îmzekirin û tiştê hate. Belavkirin wê bibînin ev dewletê ku wek te kerem kirin û ser axa Sûriye ne, wextê bibînin ti tirs ser wa yê tine bê di baweriya min de wê bê qebûlkirin yanî. Ya zehftir jê garantiyek wê dewletî heye, baweriya min de zehftir Rûs bê guhdaneke wa bê vê meselê heye zehftir Rûs in di bin garantiya wî de bê wê baş bê û ez dibêjim ji bo me jî ke miletê Kurd Ew kesê dan û standê me jî barek çêbûne ji hemû hêzê va dewleta bin heke Amerîkan bin, Brîtanî bin, Fransî bin. Ev dewletê ku Encûmena Niştimanî dan û standin bare kiriye û bi taybet jî Rûs wek garantiyekî didin heta niha tim dibêje jî em wê hebê tiştekî hebûna Kurdan di hundirê destûra Sûrî de wê hebê yanî. Baş e bi nerîna te. Tevî beqa tevlîheviya ku çêbûyî û ev hêzên ku di Rojavayê Kurdistanê de hene û hatiye dabeşkirin navbera çend hêzekî de. Hêvî tê kirin ku doza kurdî newê jinavbirin ango jibîrkirin. Tevî veqas tevlîheviyê kurd wê bikaribe mafên xwe di Sûriya nû de biçespêne û bi dest ve bîne. Ez dibêjim ev destûra min ku bê danê min ê her mafê Kurda tê de hebe yanî wek guhdanek baş ser hebûna mafê miletê Kurd hundirê Sûriyê de heye. Ji ber ev berî heft heşt sala ji wextê qeyrana Sûriyê dest pê kiriye. Heşt meh kongreyê Cinêv tê de Kurd amade bûne, li Soçî amade bûne. Ji xwe nêzî Wezaretê Derve yê ku guhdana di hundirê Sûriyê yê taybet jî yê taybet jî rola ya di hundirê Sûrî de ye. Îro tev de jî dibêjin û ey Tiştek di hundirê Sûriyê de çênabû wextê ku mafê miletê Kurd jî neyê çareserkirin yanî. Belkî wek gelek ji rewşenbîrê me û nivîskarê me û miletê me dibêje belkî tiştek zehtir dixwazin yanî wek ku Kurd jî dixwazin ev dê baweriyê din wê çênebe yanî. Bes me bi hebûna Kurd de di hundirê destûrê de û di mafê we de agê baweriyê de me wê tiştek baş tê de hebe wê û miletê Sûriyê hemû jî wê jê fêde bike agê baweriyê de me. Baş e mam birêz Fêsal. Eger em bêne ser aliyên Kurdî. Tevî ve qas pêşveçûn û şer û pevçûn ku çêbûn, Kurd der bi der bûn, bajarê wan hatine kontrolkirin ji aliyê Tirkiye bi grûpên bi ser ve. Heta weke niha aliyên Kurdî bi tu awayekî em bêjin pêngaveke rasteqîne ji bo yekrêziya halwêsta Kurdî nav mala Kurdî neavêtine. Sedem jê çi ye? Heta kengî aliyên Kurdî bi vî awayî tert û belav bin? Belê, ew bêjin bawer bike mirov di pirsa xwe de bera zehftir yanî wek tê gotin bi erebî deqîq. Welatê Sûrî bi taybetî îro kete wêrankirinê de ji bajarê Helebê bê, Hemayê bê, Himsê bê, Idlib bê, Dora Şamê bê, Ğûta bê, ev Sûriye taybet kete ber wêraniyekî de dema ev heşt neh salê ku dest pê kir yanî. Û di hundirê wê de jî bajarê me jî Efrîn e, Kobanê bû, Serêkanî ye, Girê Spî ye. Di va de ew jî wek dibêjin tiştekî mezin ji xirabûnê û diziyê û talankirinê ketiye û piştî xase taybet jî ev kesê çekdar yê kesê patoxorin yê ku îro ketine bajarê kurdî de temametî yanî. Ev di baweriya min de hebûna miletê Sûrî hemû qelemê wê daniye. Ti kes welatiyekî Sûrî nemaye ku ji wê qeyranê ku qelema wê nedeyne. Yê ku kete zindanê de, yê ku yê ku hate kuştin, yê ku talan bû mala wî, yê ku ji xwendina xwe û ji zankoya xwe hatiye kirin. Taybet pîro dikare bêje miletê Sûrî hemû yanî. Bes wekî me ke Kurd ev mixabin tiştekî gelekî şerm û mezin e jî. Mirov belkî bêje ev şermekî mezin e di dîrokê de jî mirov vegerê rojek ji roja Kurd negihîştine hev. Em nabêjin jî em tev bigihîjine hev bes bira sîwaneke bê di hundirê wê sîwanê de ku mirov bikaribe bigihê hev û mafê xwe bibê serî bikarê bigihine ev kesê rola wan di hundirê Sûriye de û dervayê Sûriye de ku di wê dema hene de mirov tiştekî qezenc bike. Di horiya min de ya gunehê mezin ku zehftir jê dixwê PYD bû. Ew PYD wek me dano salna xweşik taybet bi peymana Emerîkî hate kirin. Û ne wek Rûsa jî kir, yanî her li serê xwe siwar bû, bi tenê dixwest bike. Û danûstandin jî bi Kurdan re nehate kirin. Tevî awayê ino Encumena Niştimanî Kurdî berî niha me peymanên pê re girêdan û danûstandin çêbû. Bes her wekî ewî li xwe tenê kir tiştek ku danûstandin jî tenê dikir tiştekî tektîkî bû ne tiştekî stratejî bû. Dem hê jî ez di baweriya min de ew kêmayî gelek kêmayî ket tê de û netîca negihîştina me ji polîtîka dinyayê re û wek dibêjê ezîtiya tengayîtî em gihîştine gelek jê ku me nikaribûn bigihîjîne ew me qelenê wê baş daniye. Wextê me bi dûrbûn bifikiriyane û me xwe demekî baş yê Siyaseta li dora me dihate kirin, di baweriya me de belkî Efrîn û Kobanê û Girê Spî û negiha vê dema hanê û ev rewla ku îro tê de derbas dibe. Tev jî em dibêjin hê jî belkî demek heye ew mirov ji wê ezîtiya xwe yê hizbeyetî bê ya siyasî bê mirov bide alî bi berjewendiyê miletê xwe zehftir bifikire bigihe ev hê jî belkî demek heye Mirov bikare ev tiştê maye ku bikaribe biparêzê li ser û mafê Kurda pêk bîne. Wextê ku em negihîne ev û du bawer ke wê wê qeyrana me jî û dema me wê gelekî zehmet bê û belkî ev dem 50 salê dî jî li me Kurda neyê vegerandin. Gelek spas ji bo birêz Fêsal Naso endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye.